Enstîtuya Kurdî li Viyenna konferansek li ser giringiya zimanê Kurdî saz kir. Di konferansê de mijara tevlêkirina zimanê Kurdî ji bo sîstema perwerdeyê li dibistanê Nemsa hate kirin, hate gotûbêj kirin. Kurdên ji her çar perçeyên Kurdistanê tê de beşdar bûn. Kesên ku di konferansê de amade bûne, tekezî li ser giringiya şopandina vê mijarê kirin ji bo ku di destpêka xwendina îsal de zimanê Kurdî lî li dibistanê Nemsa were xwendin. Dîmenên vê konferansê jî ku hûn dibînin Azad Berekat taybet ji bo Rûdawê girtine û şandine. Weke Enstîtuya Çanda Kurdî ya Viennayê ku me îro ev konferensa ha ser li ser babeta bihêzkirina hişmendiya ser perwerda zimanê Kurdî li dibistanê Nêmsa Austria me li dar xist. Pirsgirêk weke enstîtût me dît ew e ku 120,000 Kurd li Nêmsa dijîn, li va deh salê dawî de jî hejmareke mezin ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê hatine Nêmsayê, lê mixabin ev heşt sal e zimanê Kurdî li dibistana nehatiye perwerdekirin. Em jî xwe bibînin wek hemû zimanan ku zimanê me heye û em jî zimanê xwe fêr bibin û em jî xuya bibin nav dewleta de, em jî xuya bibin nav mirova de. Ji ber çanda me gelkî ket. Çanda me berî an zayînê bi hezarê salan lê dagirkira em çewisandin. Komelê sivîl li Nimsayê li ser vê xala hinekê kar dikin em demeka baş e. Em karin bêjin ji dema ku xelkê me hatin Ewropa ve piştî bûyerên ku Sûrî hatine darxistin çêbûn. Ez hêvîdar im ku ev guftûgoa ku çêbû nemêne di cihê xwe de. Ez hêvîdar im ku gavê di xweyî de jî werine avêjtin. Çi tişta ku girîng be û tê xwestin ji bo ku em vî karî bikin gerek em hemû bi hev re çi dezgeh, çi komela, çi zanistî zanistê ku bi ziman dizanin mamosta, lêkolîner. Em îro kom bûn bo konferansekê ser zimanê kurdî li dibistanên Nemsayê de û îro rojekê gelekî girîng bû ji me re. Em peyivîn ser zimanê kurdî, çima zimanê kurdî nayê axivin cem zarokê kurdî. Çi ji komele û nivîskara û filan û bêvan tê xwestin ku ev gav xurttir bibe an ku dê û bavê van zarokan li vî bajarî û li tevaya welêt yanî zarokê xwe bişînin dibistanan ku wê de fêrî zimanê kurdî çi şêwezarê kurmancî çi şêwezarê soranî û hemû şêwezarên sereke û nesereke ên kurdî. Ebê ême nasnamey xweman بە تەواوی ئاشکرا بێ لامان لە ڕێی لێکۆڵینەوە لە مێژوو، لە زمان، لە جوگرافیا، کە ئەمانەمان زانی زیاتر بە کەسێتی خۆمان ئاشنا بین، مناڵەکانمان بە کەسێتی خۆیان ئاشنا بن، کە مناڵ ناسنامەی خۆی هەبوو، بە کەسێتی خۆی زانی ڕێز لە زمانەکەی ئەگرێ، ئەمە بۆ دایک و باوکیشی ئەخوا. لەبەرئەوە مناڵ لە قوتابخانە کە کەسێتی خۆی بناسێت، کەمتر تووشی کێشەی دەروونی ئەبێت، بەڵکو شانازی بە خۆیەوە کا کە ئەویش کەسێتییەکە، کەسێتییەکی هەیە وەکو کوردێک کە زمانی کوردی هەیە، کە مێژووی کورد ئەناسێ، کە ڕەچەڵەکی خۆی ئەناسێت.